Ez roja 8 Adarê bi tîmê dayikê cîhanê pîroz mimbarek dikim. Banga weziya min gelê çiqa bi tîmê jinê cîhanê hene. Bila destê xwe dene hev. Seçimê beriya me heye, hilbijartinê beriya me heye. Bila destê xwe dene ser wijdana xwe. Bêjin em ê biçine ser sanduqê reyê xwe dene xwe. Em xwe wenda nekin. Ser jinan zulmek heye. Lê ev Kurd ev zulm dandiye ser jinan. Em ji bo min cilê reş kine ber xwe. Gelek Kurd û Kurdistanê jinan hatine lêdan, kuştin. Bo zulma Kurdistanê min cilê reş kine ber xwe. Ez ji Bakurê Kurdistanê ji hemû cîhanê ez jina Kurdan pîroz dikim bi muhebîtin. Coş hindik e. Kêfa me bo depremê, bo miya, bo bînda dilê me gelek xemgî ye. Dilê me nexweş e. Ber wê qasê em bînda ra şefayê dixwazin, miya rehmetê dixwazin, yê mayî ji Xwedê sebirê bide. Ez bo vê rojê azadiyê dixwazim, ez serkeftinê dixwazim, zulma Kurdan bes e, bila Kurd serkevin êdî, bila bes gencên me bêne kuştin, bila bes ev xwe nerijîtin, bila bes dayîk bigirîn, êdî bes e, yanî êdî heta kengî zulm, heta kengî, êdî bes e, gelek spas. Roja 8 Adarê ji me re bite rojekî ser serkeftinê, bite rojekî aşîtiyê û biratiyê, em destê xwe dene hev. Em serbilind bin, em pîroz bin, em çi bêjim, em azad bin, destê me jî gehte destê zarokê me înşallah. Her bijî, bijî, bijî vî roja hanikê de her bijî.